ئەvە چەند ڕۆژن و دەربدەرێن عەرەبین کو لە عەفرینە و ڕۆژاوای کوردستانی هاتنە نەشتەجیکردن کو بە پڕانی دەستپێکێدا دەربدەرێن غوتایە شەما پایتەختە سووری بوون دخواپێشاندانên xwe de berdewamin ji slogan û daxwazên başkirina xizmetguzariyan bi taybetî elektrîkê û nerazîbûna li ser bilindkirina nirxê emberên elektrîkê niyazên xwepêşanderan diyar û eşkere bûn hate tekeskirin ku plan û pîlanek ji xwepêşandanan re hatibû danîn da ku dimarên xelkê Efrînê yên koçberkirî de bi zora xwe bimînin rê li ber vegera koçberkiriyan bigirin û armanca hebûna Kurdan ji encûmenên xwe cihî bikin. Rojayîn Nesîsê Hezîrana 2022 bi sedan ji derbderên Erebiyên Efrîna û Rojavayê Kurdistanê hatine neştecîkirin, xwepêşandanek li jêr bihaneya nebaşiya xizmetguzariyan li pêş avahiya encûmena xwecehî a bajarê Efrînê li darxist. Êrişê nava avahiyê kir, herwiha avahiya kompanya elektrîkê li bajarê Efrînê şewitandin. Di encama van xwepêşandanan de rûbirûbûn û pevçûnên tund di navbera xwepêşander û polîsan de li Efrînê di nav de li derdora avahiya binavê Seraya Naskirî çî bû. Li gorî heman jêderan xwepêşandan gihîştine navçeya Cindirêsî jî bi bahaneya bilindkirina nirxê empêrên elektrîkê. Ji Efrînê berfirehtir bûn û gihîştin herêk ji bajarê Babê û bajarokên Mara û Soran li gundewarê Helebê. Li gorî jêderên xwecehî û çalakvanên Efrînê di encamê de sê birîndar û du kuştî binavê Fewaz Xelîf Xelîf yên askerî bi Ebu Xedîce xelkê Dêre Zorê ye û yê din binavê Fewaz Xelîfe herwiha di encama van xwepêşandanên berdewam û pêşhateyan de polîs û desthilatê niha li Efrînê rewşa awarte ragihand. Di vê derbarê de çalakvan Mustafa Şêxû di dema bejdariya xwe di bultena Rêbaz News de eşkere kir ku xwepêşandanên derbideran li Efrînê birêxistin û plan kirîbûn û daxwaz û armancên wan eşkere kir. Got ku armanca dijatiya hebûna Kurdan û vegera koçberkiriyên Efrînê li ser mal û milkên wan û derxistina endamên Kurd ji encûmenên xwecehiyên Efrînê dikin. داوي على الأساس وان دقوت شكل كعفوية جماهير قال ملت غيدية بحابين نرخ كهرباء واشتقنينا كلك كهرباء قدبه أم جبر وين رابونا ليه وقت أعطي خيار كرن مثلا مسيس بو مظاهرة مسيس بو ياك ناس محل جبرجو حمي كردن إفراني وان كردنا ورق كردن إدنجي مالي كردان نقدر تسليم كرن منع قرار إخلاء المنازل المهجرين بالضبط. يعني شو معنى شو علاقة كهرباء بمالا كردارا تسليم وانك ردستي وانكي شو علاقة خبرها هي. Ji dema kontrolkirina Efrînê jalê Tirkiye û grupên çekdar ve piştîvekşan û radestkirina wê jalê milîsên PYD wewtan ha. Welatiyên Kurd rastîtawan û kiryar û binpêkirinên hovanetên mal û milkên wan têne desteserkirin û ji ber siyasetên milîsên PYD rêgiriya li vegera koçberkiriyên Efrînê li kampên binavê şehba û tirsandina wan guhertinek di demografiya devera Efrînê de tê kirin. Tevîvan gef û fişaran welatiyên Efrînê vedgerin li ser mal û milkên xwe. Xak û dar û zeytûnên xwe careke din hem bês dikin. Reseniya viyan û kurdayetiya xwe ji gelê cîhanê re tekez dikin. Xwepêşandanên dawiyê jî wekû xelkê Efrînê û çavdêr dibêjin careke din hebûna Efrîniyan li ser xaka bav û kalan armanc dike. Hewlên tevlîheviyeke zêdetir li dijî Kurdan û proseya vegerê dike.